Silav û rêz şopînerê Dirbêsiyê FM îro em careke dî daketina nava kolanên Dirbêsiyê bi gotinekî pêşiya ya nû. Gotina me ya îro jî dibêje ji wî miletî birevin yê ku ji ber daholê dicevin û ji ber dar direvin. Em ê bi hevdû re meyzînin gelê me çi wateyê û çi şîroveyê dide vê gotinê bi me re bin. Merheba ji te re. Ehlen ve sehlen. Çawa yê? Sax bûm, sax bûm, ser çavan. Dikarin te nas bikin? Ez Ebdulbarî Fatimê. Ji ku derê yê? Wallahi em ana haliyen em Dirbêsiyê ne. Bes eslê me em ji gundê Qîra, em tabê Amûdê ne bêtir nêzîkî Qamişlê. Çend salê we hûn li Dirbêsiyê ne? Ev şixulê 10-12 sal. Ana gotinek heye dibêje, ji wî miletî birevin yê ku ji ber daholê dicivin û ji ber dar direvin. Tu zanî çî mana vê gotina bav û kala? Ber daholê dicivin erê yanî çawa ino şixaliyê ê ne rast yanî gotinê wek dibêjin heşî heşî we yanî ê şari'ê tê gotin û serê bê wan ne rast e. Ew giş xwe dikin esas û tiştê rast tiştê rast yanî wek îro berxwedana miletê me dike ev qas şehîd me danîn. Wqas însan şehîd ket ji bo welatê xwe tiştek evana nayên bîra wan bes li bendî tiştên piçûk in. Tiştê meselen ji bo nanê ji bo kehreba ji bo tiştê yanî wek dibêjin mazot mamazot evana yanî êm li cem min wek ke şexs ez dibînim tiştên gelekî biçûk ji ber ji ber destkeftiyê îro îro ku bi xêra van şehîda me bi dest xistine. Yanî ê te dibêje ev gotin mana wê ev e. Mana wê yanî wilo tê gotin û divê mero tiştê mezin yanî li gor li ser tiştê mezin bicive ne ser tiştê biçûçik yanî. Yani Nerîna te ev e gerek însan li tiştê mezin kom bê ne li tiştê biçûk. Biçûk yanî meselen ne ser meselen îro milet yek wê bê ji xwe re gotinekê dijminê me wê dêxe şari'ê û ya wê miletê me ji xwe re bikin mewdûekî mezin û wê ya ser biştexilin û ev tiştane. Ev nerîna te ye lê ez ê ji te rast bikim. Ez ê bê mana vê gotinê çi ye? Hinekî te li pê derxist. Mana vê gotinê çi ye? Ku ew welat yan em bêjin xelkê wî welatî ku tim di kêf û dîlanê de li kêleka hevdû bisekinin û di nexweşiyê de li kêleka hevdû nesekinin ew civak ava nabe. Ha ev e mana wê. Heme aliya çemilî ne xebera te ye re. Heme aliya çemilî. Belê saet xweş. Divê merov bi zehmetiyê jî pevdû re be û bi xweşbiyê jî pevdû re be. Saeta te jî xweş. Ya ehle û sehlen ser çavan hatin. Ya ehle û sehlen. Merhaba. Ehla û sehla. Çawa ye? Sağ elhamdülillah. Halê te ye? Wallah elhamdülillah sağ be. Berê te li ku derê ye? Tu ji ku derê? Xwedê ez sûkê te bez herim malê. Ewa mast kiriye te derman kiriye çi? Ewa dibêj te re em dikarin te nas bikin navê te. İbrahim Qadoş Dirbasiyê me. Ser çava Apê Brahîm. Apê Brahîm pirsek me heye dibêje mana gotinekî ye. Gotinek bav û kalê me ye dibêje ji wî miletî birevin yê ji ber daholê dicivin û ji ber dar direvin. Gelo tu zanî çî mana wê? Mana wê yanî êk di şer di roja giran de direve û di dawetê wan de dere. Kom dibe erê derênê. Yanî ev ya ser însanan jî tê gotin. Ew mirovê di xweşiyê de li kêleka te ne û di nexweşiyê de jî pişt. Di tengayê de dûrî me re, di fireyê tên cem me re. Gelo ew însanê wilo li dora te hene ê di xweşiyê li dora te ne û di nexweşiyê de dûrî te derin. Li her derê hene vana. Gereke me re çi bike ji bi van kesê wilo re? Ê bi Xwedê kesê wilo wek dibêjî muhaseba mezin cem Rebbil Alemîn e. Saet xweş be. Sax be. Sêwerim cem xaltî kêrûn im. Merheba ji te re. Alo sehla. Çi wê xaltîkê? Wala sax biram. Te xwedayî ber vê sîkê li vir rûniştî. Sebra mirin durnayê. Qey zarok kesek li cem te nîne li hundir. Çûn bera çû Qamişlo. Xêr û xweşî herin û vegerin. Ji te razî be, te bistirê. Yadê ez dixwazim navê te nas bikim, navê te çi ye? Navê min Nîfayê. Ev nav li te kiriya. Ji vir ji Dirbêsiyê yî? Na wala mala min gundayê bi mala lawê min vaya. Hatî vir li serdanê yanî. Erê. Tu ji çi gundî hatî? Xirbê Ezê. Xirbê Ezê li ku dikeve? Yarî. Girêdayî ku derê ye? Amûdê, Qamişlo, Dirbêsiyê? Bêna Amûdê Dirbêsiyê de. Belê, ser çava hat. Na dûr. Em ê rokê werin bibin mêvanê gundê we, Dirbêsiyê. Elo sehla, ser çava wer. Wey sax be. Xaltîkê ez ê pirsekî ji te kim. Gotinek bav û kalê me heye dibêjê. Ê pêşiya ye gotinê pêşiya dibêjê ji wî miletî birevin yek ku ji ber daholê dicivin û ji ber dar direvin. Zanî çî mana wê? Yek cihê nexweş belkî û tada lê tê direvin ne wilo. Wextê xweşî û dawet û dîlan. Wextê xweşî û dawet bi helbet kî bi wê rûnê ne wilo. Ane meselen hinek mirov hene tu dibînê wextê di xweşiyê de bin, dawetê de bin her kes tê cem wan. Lê wextê lê teng dibe û mihtacî ê dora xwe dibe dibînê giş ji dora wî diçin. Ne wilo yê jî. Wela wilo. Tu mewqif ne wilo re tu carna derbas bûyî? Wela zema timî li bira nexweş im. Ez bi ropê ser textoram. Selametiya xêrê be. Te razî be te birakê te bihên. Wey sax be Rabbî. Ev ma çi. İnşallah ya xweş be, giş wê xweş be inşallah. İnşallah. Saet xweş be. Merhaba. Ehla ve sehla. Çawa yî? Sax be çawanê û rehetê. Sax be. Çi bela we îro hema em dirin ku hemil şari'ê rûniştîne. Xwedê dinya xweş germê û em ji xwe re şari'ê rûniştîne. Walla em ji hindira aciz bûn. Belê walla xebera te. Xwedê baş in sax be. Yadê em navê te nas kin. Navê me Esriya. Esriya. Esriya çi nav? Kî ev nav li te kiriye? Walla. Wallah bavê min li min kir hîna zû mavayî çend sal qediya. Dizan çi mana navê te? El ne esir ez çêbûmê. Berê li Qamişlo bûn, ne ez ez bi şev çêbûm, ne esir ca min digot. Îca berê rastê mexferê hebûn, heç petûm hebûn direqisîn. Îca Qîza Muxtar navê Esriya bû, navê min dikirin Esriya. Ji ser navê Qîza Muxtar. Erê wallah. Balo tu jî Qîza Muxtar ay. Sax bi xêr û xweşiyê dimîn ê. Sax be. Gotinek heye dibêje, ji wî miletî birevin, yê ku ji ber daholê dicivin û ji ber dar direvin. Gotina kalê me yê pêşiyê me yê tu zan çî mana wê? Li ber daholê dimînin yanî. Li ber daholê dawet û dîlanê kom dibin û dema dibi şer direvin. Tu zan çî mana wê? Wextê şer çê bibi cibarî me re birev û wextê kêf hebe me rê bireqse. Îcbarî yanî. Ev e mana ev e. Na na ev e. Ne çî yî naxwe. Ê? Ez ji te re manayê bêjim. Debêj. Yanî dema ku însan di xêr û xweşiyê de bê giş li dora wî ne û dema însan dikeve tengiyê de tu dibînî hemî ji dora wî çûn. Erê helbet helbet. Veya li ser welata jî tê gotin û ser însana jî. Erê me ji te re got ê me me got kêf dikin yanî wextê şer çêbê çê dibe cibarî me re direve. Ê bere wek te bide. Na na bere wek te be. Yala bere wek me bide yala min. Saeta te xweş. Te xweş. Ê saeta te xweş sax bê. Merheba jore. Sehla serçav. Çawa ye? Elhamdülillah bera sax mesela. Navê te xal. En Salha Hemza Gizîm. Û navê te apo? Ebu Dara. Serçava apê Ebu Dara. Hûn ji vir ji Dirbêsiyê ne? Wala min ji Dirbêsiyê ne. Ay berrokê. Hema her ro derdikeve min ji xwe li berrokê. Bêjin me reşka. Ma çawa bikin bera min reş bibin. Apo tu jî vera reş bê yan na? Adî wê yarê eş qir divê reş bibin. E tadamunen bi reşar ha. Erê wala. Gotinek bav kalê me heye dibêje ji wî miletî birevin yê ku ji ber daholê dicivin û ji ber dar direvin. Gelo hûn zanin ev gotin çi ye mana wê? Ê wallah. Ez nizan belkî ev dara zanib. Yan ji ber kêfê dir ji ber dar di ji ber şer direvin. Dema ku kêf û dawet û dîlan bê kom dibin û dema dar û şer bê. Ê bi Xwedê em hey ke millet em milletekî newêrek in. Terqînek çê dibe em ji xwe ber direvin. Na ne millet giş. Wellahî yanî me re kar bê bi şekil amûlo ye. Yanî hema tiştek çê dibe xelk giş direvin. Yanî ev gotin mesela pîşiyê me ji berê digotin li ser însana jî tebiqe yanî însanê ku tim li dora te ne di kêfê de û di nexweşiyê de ne li dora te ne wilo wilo jî nayê mana wê. Ê wilo jî tê. Ha. Yani dixwe yekî wed'î xweş be tu dibînî gelek xelk li dora wî ne. Yekî wed'î nexweş be tu dibînî dûrî. Ew xelkê destpêkê jî pê re bin ji dora wî diçin ne wilo. Ha. Ê dora wî jî cê direvin li nû feqîr e. Kesek vê wextê feqîr re nasekin yanî giş bûnin berê xwe didin ê dewlemend. Hûn di vî mewqifê wilo re hûn derbas bûne carna kesek tim di kêleka we de bû di xweşiyê dema hûn ketin nexweşiyê di ji dora we çû. Xwedê elhamdulillah em em mewqifê wilo di gelkî derbas nebûn yanî. Elhamdulillah. Te çi dibêje xaltî? Vallahi jî wek wî wê. Erê. Belkî şaş be. Na na wilo ye. Wilo ye. E wilo ye. Yani mujtema'a me di vê nahiyê de daimen bine yani xwe li tey dibê mere xwe li cihê germ digire. Yani di vî mewqifî de mujtema giş wa bûye. Û vê wextê wexta vî tiştî wexta mesleheyî û wexta madeyî û hema tu bê çi wext gelekî zeman gelekî xerab bûye yani. Saeta we xweş bê Xwedê we ji Em ê vêya jî nas bikin. Merheba. Merhaba. Çawa ye? Baş im. Navê te çi ye? Nûnû. Nûnû? Ê Nûnû navekî te yê din tune ye? Nisrîn. Nisrîn. Nisrîn navê te çi xweş e. Ev bavê te û ca te ne? E. Tu ji wan hez dike? E. Tu diçi dibistanê yan na? Emrê te çi qase ye? 5 salî. Ya emrê te dirêj bê Rabbî. Tu zanî stranekî ji me re bêje? Tu nizanî. Şopînerê Dirbêsiyê FM gotina me ya ku wan pê daketibûn nav gelê xwe digot, Ji wî miletî birevin, yê ku ji ber daholê dicivin û ji ber dar direvin. Wateya wê xelkê me jî her mirovekî ji wan li gorî xwe nerînak wî li serê hebû, şîrovekirinekî wî hebû. Lê bi temamî em bêjin wateya vê gotinê hinek mirov hene di xweşiyê de li kêleka te disekinin lê di nexweşiyê de ji dora te diçin. Eynî ev wate li ser welatan û li ser civakan tên. Dema ku welatê wan di xêr û bêrê de bê û di xweşiyê de bê di welatê xwe de jiyan dikin. Lê dema rojên reş bi ser welatê wan de tê, êrîş tê, dagirkerî tê, Ji welatê xwe bar dikin û berê xwe jê diguherin. Ev e wateya vê gotinê. Hêviya me ku hûn sûdekî jê bigirin. Ji xwe her gotinek pêşiyê me çîrokek e û her çîrokekî we nemûneyek e ji bo me hemiyan. Hûn her şad û bextewar bin.